Salek borî mala Xwedê ava tu rizgar bû ji destê wan kafira. Ev sal ev roja li te pîrozî bê. Bi tinê mirov li salê de carekê rojbûna xwe sax dike. Lê rizgarbûyên destê DAIŞ du cara avê helkeftê sax dikin. Ji ber li dîtina wan de xilasbûn ji zilma DAIŞ mîna mirov careka dî ji dayik bibêt. Piştî çendîn sala ji zilm û nexweşiya li destê wan hova de, Almas îro roja hatina xwe li bîr tînit û li gel kes û karê xwe. Weka ev ro rizgarbûna min ji destê DAIŞ'ê, siseyê heşt 2014 ez ketim destê DAIŞ de, ez di birat xwe ve bi dakan ve bavên ve ez ketim destê wan de. 2019 ji destê wan xelas bûm û îro bû weke saleke min ji destê wan xelas bûyîm û destpêkê spasiya malbata xwe dikim ke mesela ew roj ji bîra nekiribûn ji min re kirine mufacia bîra me anîn û ez spasiya mîvanên xwe jî dikim ê dike hatîn. Spasiya min Nedima Êsifnê jî dikim ew jî mesela hatin vê derê û. Binemala Almas li demê fermana bi ser Şingal de hatî bûne qurbanên destê wan hovê DAIŞ. Li borîna şeş sala de ew jî çaverê ne ew ên man jî rojekê vegerêne malê xwe. Bi xêrhatina van camê re dikim îro hadir bûn. Ev bo salekê biraziya min ji destê DAIŞ hat mala Xwedê ava û her kesekî li destê DAIŞ mavê me divê bi xêr û xweşî bên. Û a di wê bi Xwedê hestê me li şeş sal jî derbas bûn hestê me ji derve ne. Ax jî bi ser de nekirîne. Ez daxwaziyekê dikim van hestiya Minazama dewletek xwelî bike xweyî van hestiya bi cî bike. Hestî em wextî ew xwişk û kîjên me ji destê wan kafira didikevin têne rizgarkirin têne navmayê xwe em ke we meclis ruhanî me qerar we day ke ew ê tên horin dibikirin û em beyne kaniya spî û beyne zimzimê mor dikeyin. Lê ew zirûfê di ser wan de hatîn wextî DAIŞ hicûm kirî ser çê Şingarê ne bi destê me bû ne bi destê wan bû ne bi destê hemû ka bû ew hîtkê nûke ji Xwedê bi tawsî melek ew ê destê wan ji da mayîn bi xêr û xweşî bizivirin bêne nav malê xwe û nav miletê xwe û bi xêr û xweşî wekî van wekî xwişka Almas û xwişka Meqbûla û her êkî hatî bi xêr û xweşî bêne nav mala xwe kê me bizivirte nav malê xwe. Wan peyamekê deyne bo DAIŞ virê dikeyin û her êkî efkarê xelet êzda bila qet bawer neket ew kîj û daykên me ew xwişkên me wextî ji destê wan derdikevin em ku bikujîn em nakujîn yani ew. Şeş sal derbas dibin, hişta bi tiriya Êzîdê Şingal li xema roja reş sê 18 dijîn. Ji ber heta nuha bi tirê ji 2000 keç û jinî Êzidî bê ser û şîn in û bine malê wan jî çave rê vegera wan in. Rakan Şingalî, Êzidî 24, Nahiya Beedrê.